جو کێنت جی ترەمپ خوێسکو هێرسا خوێ بسەر کوردان دە nebarîne. Birêve birê, bereyê navên de têkoşîna li dijî terorê ya neteweyî ya Amerîkayê Jo Kent got, Trump li şûna li hemberî Kurdan hers bîbe, bila bala xwe bidin, wan kesên ku zanyariyên şaş danevî. Birêve birê, bereyê navên de têkoşîna li dijî terorê ya neteweyî ya Amerîkayê Jo Kent, li ser siyaseta serokê Amerîkayê Donald Trump ya Îranê daxuyaniyên balkêşdan. Pêka Nûçeyê davê, Jo Kent îdiya kir ku zanyariyên şaş dane Trump û cêre gotine biçekdarkirina Kurdan û mixalefeta Îranê re dê rejîma Îranê dîdemeke Kurd de tek biçe. Jo Kent yek civan kesanê ku di pêvajoya destpêkirina şêrê li dijî Îranê de destçîkara xwe berdaye. Vî li ser hesaba xwe yê medyaya çivakî da zanîn ku İsraîlê ji bo ku Washingtonê bikîşîne navşêr senaryoyên nerastî pêşkêşkirine û got Serok Trump hevsbûyê çimkî İsraîliyan xeyalek firotevî. Van got ku dê biçekdarkirina Kurdan û mixalefeta dîna Îranê rejîma Îranê BiLez tek biçe. Lêbelê ev plan li ser bîngeha rastiyên qedê bû, tene daxwazek bû. Kent li dijî vê yekê derket ku hêzên Kurdan bibin armanc û destnîşan kir ku Kurd di têkoşîna li dijî terorê de yek jî hevpeymanên herî girîngên Amerîkayê ne û vîha domand, dîvê Serok Trump hêrsa xwe ne ji Kurdan ku hevpeymanên me yên krîtîk ên têkoşîna li dijî terorê ne derxîne. Dîvê hêrsa xwe ji van rayêdarên İsraîlî derxîne ku ji bo me bikîşînin navvîşerê zanyariyên şaş danevî. Kent her vîha destnîşan kir ku armanca serekeya İsraîlê ne ev e ku bîtena serê xwe rejîma Îranê hilveşîne. Ev dîşvazin Amerîkayê rasterast bikîşînin navşêr. Rayêdarê bereyê Amerîkayê li ser mijare ev agahî dan. İsraîlê her kim dîzanî bû ku bêyî Amerîkayê nikare rejîma Îranê hilveşîne. Ji ber vê yekê dîviya bû ku Washingtonê bikîşînin navşêr. Ev istixbaratên ku li ser Îranê daneme cî bi çarçoveya vê armançê de bûn. Kent her vîha derdora Trump a nêzik cî rexne kir û got tîma serok di dîtina armanca serekeya İsraîlê de têk çû û nekarî bû çarçoveya pêvîst nîşanî serok bîde. Piştî destpêkirina şêrê li dijî Îranê, di bürokrasiya evlehiyê ya Washingtonê de çûdahiyên nêrînan çêbûbûn û Jo Kent vê deme dest ji kara xwe berdabû. Dî hat îdiya kirin ku Kent bi taybetî li dijî van stratejiyên guhertîna rejîmê û planên ku li ser komên çekdar ên herêmî tên mêşandîn derketiye. Van daxuyaniyên davî yên Kent nîqaşên li Amerîkayê yên li ser şêrê Îranê, bandora İsraîlê û rola komên Kurdan ên li herêmê çarekedîn gêşkirin.